Kirin. Şoreş niha qedera me ye, jiyana me ye. Ger di oxira wê de em jiyana xwe jî ji dest bidin, em ê dîsa hazir bin ji berxwedanê re. Bi pêşengiya Qesedê destpêkê operasyona rizgarkirina bajarokê Holê û di 23 yê meha Kanûna 2015 an de operasyona Tişrîn, di 16 yê Sibata 2016 an de jî operasyona rizgarkirina bajarokê Şeddadê pêş ket. Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 19 Tîrmehê 2024 în li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em nûçeyên dawî pêşkêş bikin dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Îro li seranserê herêmên xweser ên Rojavayê Kurdistanê roja 19 Tîrmehê bi şahiyan hat pîrozkirin. Pîrozbahiyên li Kantona Cizîrê bi bajarên Qamişlo, Amûdê, Til Hemis, Çilaxa û Holê pêk hatin. Beriya ku şahî dest pê bikin li ser wateya rojê axaftin hatin kirin. Berxwedana gel hat silavkirin, soza parastina nirxên şoreşê û têkoşîna li dijî dagirkeriyê hat dayîn. Paşê jî komên muzîkê derketin pêşberî gel û hunera xwe pêşkêş kirin. Şahî bi gerandina govendê dewam kir. Li kantona Minbicê jî şoreşa 19 Tîrmehê bi şahiyeke hat pîrozkirin. Endam û rêvebirên herêmê jî di nav de gelek kes beşdarî şahiyê bûn. Piştî axaftinan û peyaman komên Navenda Çand û Hunerê hunera xwe pêşkêş kirin. Bi boneya salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li bajarê Silêmaniyê jî semîn semînerek hat lidarxistin. Nûnerên partî, sazî û rêxistinan jî beşdarî semînerê bûn. Nûnerê Rêvebiriya Xweser Fetullah Huseyînî di semînerê de axaftinek kir. Paşê şehîdên şoreşê bi bîr anî û soza parastina destkeftiyên xwîna şehîdan dubare kirin. Siyasetvan Sebahat Tuncel li Wanê tevlî civîna gel bû û got, akp ji bo berjewendiyên xwe PDK'ê bi kar tîne. Hevşaredarên Wanê jî di nav de gelek kes beşdarî civînê civînê bûn. Sebahat Tuncel pêşî sekn û berxwedana xelkê Wanê pîroz kir û wiha got, Şaredariya Colemêrgê hat desteserkirin. Pergala qeyûm ne ji aliyê qanûnî û ne jî ji aliyê exlaqî ve nayê qebûlkirin. Qayûm talan, îşkence, zilm, faşîzm, wêrankarî û dizî ye. Serketina li Wanê jî li dijî qeyûm hat bidestxistin pir hêja ye. Gelê me yê Wanê nîşan da ku em ê bi berxwedan bi berxwedanê bi ser bikevin. Wan pîvanê xeta welatparêziyê ye. Pêwîst e li dijî faşîzm û qeyûmê ev berxwedan li her derê were meşandin. Sebahat Tuncel tecrîda giran a li dijî Rêber Apo jî bi bîr xist û axaftina xwe wiha domand. Tecrîd nêzikatiya dewletê ya li pirsa Kurd nîşan dide. Dewleta Tirk li dijî qanûnên xwe tevdigere. Tecrîd biryareke stratejîk e û navenda vê biryarê jî Îmralî ye. Her kes dizane heta deriyê Îmralê neyê vekirin pirsa Kurd çareser nabe. Ji bo wê divê tekoşîna li dijî tecrîdê li her qadê were mezinkirin. Mijarek din a ku Sebahat Tuncel li ser rawestiya êrişên dagirkeriyê bûn. Sebahat Tuncel got, Dewleta Tirk êrişên xwe yên li dijî Başûrê Kurdistanê didomîne. Her roj dagirkeriya xwe berfireh dike. Lê PDK dengê xwe nake. Akp wê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Heke PDK li doza azadiyê ya gelê Kurd cih bigirta wê îro ev şer û tecrîd nebûya. Lewma divê Kurd li her derê bibin yek. Di demeke wisa krîtîk de yekîtiya me pir girîng e. Kilît li dora artêşa Tirk hatiye girtin. Gerîla mîna ku tola sê salan ji dewleta Tirk bistînin şer dikin. Kilîta ku dewleta Tirk qala wê dike û dibêje em ê di demeke nêz de encamê bigirin kilît bikin beriya çar salin salan hat şikandin. Êdî eşkere bûye ku yên hatiye kilîtkirin artêşa Tirk bi xwe ye. Rojnamevan Kawa Tolildan di nirxandina xwe de dibêje, Artêşa Tirk a dagirker di sisiyê tirmeha 2024 an de li Girê Bahar û Sergelê ji sê aliyan ve dest bi operasyona dagirkeriyê kir. Armanca wan ev bû ku ji sê aliyan ve êriş bikin, hêzên gerîla bikin nava şoqekê û serketina xwe îlan bikin. Lê weke ku bikevin çalekê xwe di nava xefka gerîla de dîtin û şoq bûn. Ji ber ku gerîla bi çalakiyên xwe bêhn li dagirkeran çikand û ji pênc aliyan ve li wan xist. Ev jî şikestina destpêkê ya artêşa dagirker bû. Ji xwe Gerîla TV ev serkeftin û motîvasyona bilind ya hêzên gerîla weşand. Dewleta Tirk a dagirker ji bo têkçûna artêşa dagirker bide rawestandin, herêm ji hewayê ve bi dijwarî bombardûman kir. Rayedarên Tirk bi taybetî Serokkomar Erdogan di kanalên televîzyonan de dest bi propagandayê kir. Lê ne propaganda û ne jî bombardûmana bombardûman hêz û qudreta gerîla ya serketî nade rawestandin. Ji ber ku Yekîneya Şehîd Dogan Zinar û Yekîneya Şehîd Axîn Mûş 40 çalakiyên hewayî pêk anîn. Hem dron û hem helîkoptera şer xistin erdê. Êdî gerîlayên Azadiya Kurdistanê li bin erdê û ser erdê bûye artêşek ku di profesyoneltiya serdemê de ye. Dewleta Tirk û PDK hewl didin vê rastiyê veşêrin. Ji bo vê rojnamevanên herêmê girtin. PDK gefa girtinê lê kesên ku dîmenan dikişîn û parve dikin xwar. Bi vî rengî binketina artêşa Tirk a dagirker vedişêrin. Ya herî girîng jî ev e ku du car in ciwanên Kurd li dijî pêla dagirkirina Başûrê Kurdistanê çalakî kirin. Ciwanên Kurd dane xuyakirin ku ew bi tu rengî û armanc çi dibe bila bibin ew teslîmiyetê qebûl nakin û wê li dijî dagirker û xiyanetkariyê tekoşînê bikin. Encama dagirkeriyê encama derketiye holê ev e ku piştî 14 rojan artêşa dewleta Tirk li herêma Amediyê tengav bûye. Hêzên gerîla bi însiyatîf bi temamî xistine destê xwe û ji çep û rastê li dagirkeran didin. Piştî çar salan cenazeyê gerîlayê şehîd radestî malbatê hat kirin. Artêşa Tirk sisî Hezîrana 2020 de li qada Şehîd Mizgîn a Betlîsê dest bi tevgera dagirkeriyê kir. Ev tevger heta heftê Hezîranê dewam kir. Li vir di navbera gerîla û dagirkeran de şer derket. Gerîla Zinar û Nûda di şerê li dijî dagirkeriyê de şehîd bûn. Piştî çar salan cenazeyê Zinar Amanos radestî malbata wî hat kirin. Malbatê doh cenaze ji goristana bêkesan a Betlîsê wergirtin û anîn Sêrtê. Cenazeyê gerîlayê şehîd Zinar Amanos di bin dorpêça polêsan de li goristana Zeviyê hat definkirin. Şêniyên bajarê Dirbesiyê ya Kantona Cizîrê destnîşan kirin ku şoreşa nozdehê Tîrmehê li ser bingeha fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan bi pêş ket. Şêniyan destnîşan kir ku divê destkeftiyên şoreşê werin parastin û heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan tekoşîn were bilindkirin. Îro dijmin ev êrîşê gog dide ser rêberê me ev tecrîda gog li ser rêber Apo ge dike sê sal qediya yê. Lê ew çiqasî muhawelê xwe dike û ew êrîşê gog dide ser rêberê me ew hedefa wî pêk nayê, hedefa wî bin dikeve. Gel giyaştî îradakî. Ew îrade fikr û ramanê rêber Apo ye. Ev tecrîda gog dide ser rêberê me dixwaze wî û gel ji hevdu qut bike. Ti carî Rêber Apo û gel ji hevdu nayê qutkirin. Ji bajarê Dirbêsiyê me tecrîda ser Rêber Apo bi rastî Rêber Apo fikir da, însaniyet da, nasname da. Rêber Apo dinya û alemê re îsbat kir inu em Kurd ne Kurd tenê. Heçîk bi miletê bindest îsbat kir ku inu em hene. Em hene û em karin ber xwe bidin û em karin bersivê jî bidin. Em em hebûnê qebûl dikin, em tunebûnê qebûl nakin. Evdilbaqî Sadûn Silo ye. Çunke dewleta Tirkî îro sê sal nahêle Mehemyê Serok Apo derbasî cem wî bi tecrîdek herî giran didin ser wî. Ji bona gelê Kurd tune bike, gelê Kurd wenda bike, nasnama gelê Kurd tune bike. Ew nasnama gelê Kurd dixwaze Serok Apo ew hicetekê jê re didin. Rast e Serok Apo îro di zindanê de ye, bes hema fikr û felsefa wî îro cem heye. Di nava dinyayê de deng dayî. Yanî kesek nikare fikr û felsefa Serok Apo bisekinîne û ne kes kare pêşiyê bisekinîne, ne Tirkî û ne xeyrî Tirkî û ne hevalbendî wî kesek nikare fikrê bisekinîn ji ber Her kesî fikra Serok Apo nas kiriye. Dem Partî, Li dijî dayikên Kurd hiqûqa dijminatiyê tê sepandin. Meclisa Jinan a Dem Partiyê ji bo dayikên ku hatine girtin daxuyaniyek da. Meclisa Jinan dibêje, Emîne Kaya 54, Nezete Bölek 58 û Sare Kaya 59 salî ne, Di ketina girtîgeha tîpa me a Êlihê de rastî muameleya xerab û binpêkirina mafan hatine. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku li dayikan îşkenceya lêgerîna tazî hatiye sepandin. Dayikên ku li hemberî îşkenceya lêgerîna tazî nerazîbûna xwe nîşan dane jî bi saetan li ber qulûbeyê hatine sekinandin. Meclîsa Jinan a dem Partiyê got, Gardiyan gelek caran bi cîsmên hişk li deriyan dixin, bi derxistina dengê zêde dayikên girtî aciz dikin û ditirsînin. Em van kiryarên bêhiqûqî û dijminatiya ku disepînin qebûl nakin. Demildest dawiyê li van kiryarên xwe yên derqanûnî bînin û wan dayikan serbest berdin. Girtiyê hate emeliyatkirin dîse birin girtîgehê piştî du mehan jiyana xwe ji dest da. Cengîz Dal ji ber sûcekî edlî li girtîgeha Tarsusê tîpa te hejmar yek dihate girtin û ji ber helîna hestî di 23 Gulanê de li nexweşxaneya Zanîngeha Mersînê hate emeliyatkirin. Malbata Cengîz diyar kir ku kurê wan di heman rojê de bi paş de birine girtîgehê û birîna wî enfeksiyon girt û di çardehê tîrmehê de li nexweşxaneya Tarsusê jiyana xwe ji dest da. Dayika Cengîz Gulşen Dal got, Kurê min bavê şeş zarokan bû û ji ber îhmalê hate kuştin. Roja ku emeliyat kirin paş de birin girtîgehê. Ev ne edalet e û ne jî însanî ye. Heta mirinê ez ji rêveberiya girtîgehê dozdar im. Kekê Cengîz Mehmet Dal jî got, Piştî ji nexweşxaneyê birin nebirin revîrê. Di qawişa sî kesî de bi cih kirin. Piştî ku ji ber hişê xwe çû di asta mirinê de birin nexweşxaneya Tarsusê. Birayê min di temenê xwe yê cîwan de jiyana xwe ji dest da. Xwişka Cengîz, Aysel Dal û Hatîce Oral jî gotin, Cengîzê birayê me di girtîgehê de kuştin bila dagir bila girtiyekî din neyê kuştin. Girtîgeh veguherandine kampên tunekirinê. Em bang li Wezareta Tenduristiyê û Wezareta Dadê dikin ku girtiyên nexweş berdin. Rewşa Şengül yê di greva birçîbûnê de giran dibe. Endamê Grup Yorum Rezan Şengül û Vedat Dogan û Halil Yakut di dehê Sibatê hatin girtin û şandin girtîgeha Marmara. Ji ber îşkence û darizandina ne edil dest bi greva birçîbûnê kirin. Piştre Dogan û Yakut sürgûnê girtîgeha Kirşehîrê kirin. Lê sê girtiyên ji greva lê sê girtiyan jî greva birçîbûnê domandin. Rêzan Şengül 113, Dogan 108 û Yakut jî 93 roj in di greva birçîbûnê de ne. Dayik û bavê Şengül xwestin daxwazê zarokên wan bên qebûlkirin. Bavê Rêzan Sadik Şengül anî ziman ku kurê wî li girtîgehê bi tîpa B de tê girtin, di îşkenceyê de tê di îşkenceyê de tiliyên wî şikandin. Kurê min tevî du hevalên xwe li dijî zextan dest bi greva birçîbûnê kir. Heke wiha nekiribana îxtimaleke mezin dê tiştên xirabtir bi serê wan de bihata. Di panzdehê tîrmehê de çûm girtîgehê. Kurê min nedikariya bimeşe. Tevî vê jî tiştên dixwaze nadin wî. Lîmonên rizî didin wan. Hebûna hebên vîtamînê kêm dane wan. Lewma pirsgirêkên tenduristiyê zû dest pê kirin. Di hevdîtina dawî de got, Babo ez êdî ji ber êşa mil û lingên xwe nikarim razêm. Em di nava fikaran de ne. Divê daxwazên wan werin qebûlkirin. Dayika Şengül Fatma Ozalp jî got, Em rewşa kurê xwe ji rêveberiya girtîgehê dipirsin lê bersivê nadin. Êşa dil û serê wî zêde bûye. Bi zehmetî radibe ser piyan û nikare xwe li ser piyan bigire. Heke tiştek bi ser kurê min de bê, berpirsyar rayedar in. Midûrê girtîgehê, Wezareta Dadê û Serokkomar berpirsyar in. Kurê min hunermendê gel e, muzîkjen e û şoreşger e. Em dixwazin demildest tevlî hevalên xwe bê berdan. Talankirina xwezayê ya li Komatayê didome. Talankirina xwezayê ya li herêma Komata ya navçeya Elkê ya Şirnexê ji hêla cerdevanan ve hatiye destpêkirin bê navber didome. Cerdevanên ku ku darên li herêmê herêma Çiyayê Komatayê dibirin bi traktoran vediguhezînin pêşiya qereqola Xabûrduduyê li navçeya Qilebanê. Hat ragihandin darên berrûyê yên li bajarokê Sêgirkê yê Qilebanê tên birin jî li vir li tiran tên barkirin û ji bo firotinê dibin bajarên cuda. DEDAŞ'ê li gundê Hethetkê bi milyonan lîre fatûre li gundiyan birî. Hevpara elektrîkê DEDAŞ gundiyên Hethetkê yê girêdayî navçeya Êlih Xubînê bi peyî bi pereyên mezin ceza kirin. Gundiyan diyar kir ku DEDAŞ saetên ceyranê yên 130 malan nexwendin û fatûreyên bi sê milyon lîre ji wan re şandine. Gundiyê bi navê Ömer Çelîk diyar kir ku her tim ceyrana gund tê qutkirin û ji ber ceyran diçe jî hemû amûrên me yên elektrîkê xira dibin. Çelîk destnîşan kir ku divê ku bihatana saetên me kontrol bikirana lê bêyî ku kontrol bikin ev fatûreyên bi hejmareke zêde pere me re şandin. Şaban Akyildiz jî nerazîbûn nîşanî fatûreyên DEDAŞ'ê da û got, Bila werin li seheta me binêrin, tişta ku kirine bêqanûnî ye. Walîtiya Welatiyê bi navê Îkram Arasli jî got, Ên çend sal in ez ne li gund im, mala min ya li gund vala ye, dîse 21 hezar lîre fatûre ji min re şandine. Em ê li mafên xwe bipirsin. Azîz Kaçmaz jî diyar kir ku Ew her meh fatûrayên xwe bi rêk û pêk radizînin û got, Lê ev vê carê 22 hezar lîre fatûre ji me re şandine. Nabe mala min ne fabrîke ye û ne jî atolye ye. Her meh li derdora 300 400 lîre dihat. Lê vê mehê 22 hezar lîre hatiye. Ev ne normal e û şêlandin e. Em qebûl nakin ku qutkirina ceyrana me Êdî bes e, niha jî ceza li me birîne. Di lêpirsîna qeçexa ceyranê de 14 kes hatin girtin. Li Alsancaka Konak a Îzmîrê dema barîna baranê de ji ber qaçaxa ceyranê Ozge Ceren, Denîz û Înanç Öktemey jiyana xwe ji dest dabûn. Di çarçoveya lêpirsîna derbarê mirina wan de hatiye destpêkirin de 14 kes hatin girtin. Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç eşkere kir ku di çarçoveya lêpirsînê de 14 kes hatine girtin. Derbarê heft gumanbaran de jî cezayê hefsa malê û derbarê şeş gumanbaran de jî qedexeya derveyî welat hatiye danîn. Guhdarên hêja me ji we re nûçe pêşkêş kirin, dem baş.